Meclisa Jin a Kongra Îslama Demokratîk ya Kantona Feratê jî ji bo danasîna rêziknameya xwe û nîqaşkirina encamnameyên konferansê civînek li bajarê Kobanê li dar xist. Di civînê de nûnerên desteyên jin, Kongreya Star û rêxistinên jinan amade bûn. Meclisa Jin rêziknameya xwe ya nû da naskirin û bendên wê jî ji beşdaran re xwendin. Her wiha nîqaş li ser wan bendan û çawaniya pêkanîna wan hatin kirin. Beşdarên civînê jî di dawiyê de pêşniyarên xwe bi parve kirin. Civîna me çêbûyî ji bo nîzam daxilî û tewcîhatê de hatine danîne. Bê kar û xebatê ku li meclisa jin de ku tê de xebat bibe ye û zatê tewcîhat jî her nêrînek tê de hate girtin, hat tewcîhat hate belakirin. Ji bo wanî jî em bêjin seroketî digo destpêkê de ez li ser minhecê Mekel Mukerreme de darime. Va minheca jî wa minheca ji mecî Îslamî Demokratî tê de hate şekilkirin. Meclisa jin jî tê de cî xwe girtiye hîro. Em bê dewra meclisa jin ke jineke em bê her bar û karê meclisa jin a demokratî were kirin.